Milîsên Cebhe El Şamiyê yên dagîrkeriya Tirkî roja Duşemê bi sibehê welatiyê Kurd bi navê Raxib Ehmed Elo 32 salî ji pêşiya dikanekê li taxa Eşrefiyê ya bajarê Efrînê bi bihaneya danûstandina li gel saziyên Rêvebiriya Xweser revandin. Li gor malpera Efrîn Post, Elo ji xelkê gundê Dîkê yê navçeya Bilbilê ye, ew berê li Şehbayê bû û bi riya qaçaxiyên milîsên Cebhe El Şamiyê di bajarokê Meryemînê re beramberî 700 dolar gihîşt bajarê Efrînê. Raxib dixwest malbata xwe jî derbasî Efrînê bike, lê milîsên Cebhe El Şamiyê ew revandin û piştî sê rojan radestî îstixbarata Tirkiyê kirin û ta niha çarenûsa wî ne diyar e. Li herêma Efrînê li navçeya Cindirêsê grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê biryarek derxistin ku çênabe xelk berhemên simaqê biçinin û yê ku biryarê binpê bike dikeve zîndanê. Malpera Efrîn Post belav kir ku biryara milîsan li ser navçeya Cindirêsê ji gundê Aşka yê Rojava heta gundê Çûlaqa li xwe digire. Xelkên van gundan çênabe berhemên simaqê biçinin û her kes berevajî vê biryarê riftarê bike wê were zîndankirin. Tê zanîn ku berhema simaqê ji bo xelkê Efrînê yek ji jêdera sereke ya debara jiyanê ye. Her kîloyeke simaq bi 7000 lîreyên Sûrî li sûkên Efrînê tê firotin. Her di vê derbarê de çavkaniyên xwecihî xuya kirin ku berhemên simaqê yên hejmarek ji xelkên gundê Gewanda hatin dizîn. Simaqê hatiye dizîn ê her yek ji, Cemîl Menle Nesan, Şêx Mûs Elî Emîn, Hesen Şêx Îbrahîm û Hisên Mihemed Seydo bûn. Rewanga Sûrî ya Mafên Mirovan belav kir ku li bajarê Girê Spî ku ji aliyê Tirkiyê ve hatiye dagîrkirin, sê kes ji aliyê grûpa çekdar a bi navê Cebhe El Şamiyê hatin girtin. Li gor jêdera borî ew kesên hatine girtin fermanberên berê ya Rêvebiriya Xweser bûn. Grûpa Cebhe El Şamiyê hemû girtî radestî şirta eskeriyê yên li Girê Spî kirin. Di bûyereke cuda de di 21 Hezîrana borî de grûpeke çekdar ser bi Tirkiyê ve çar perestiyarên nexweşxaneya Girê Spî bi tometa pêwendiyên li gel Hesedê girtibûn. Îro roja Çarşemê, Desteya Tenduristî ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ragihand ku 11 kesên nû li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tûşî koronayê bûne. Serokê Hevbeş ê Desteya Tenduristî ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Doktor Ciwan Mistefa diyar kir ku heft kesên tûşbûyî mêr in û çar jî jin in. Hejmara tûşbûyên koronayê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevî vê lîsteya nû gihîşte 18,574 kesan, jê 764 kesan jiyanên xwe ji dest dane û 1881 kes jî çareser bûne. Li roja Sêşemê danê êvarê li Beyrûtê paytexta Lubnanê bo bîranîna salvegera yekemîn a teqîna bendera Beyrûtê xwepêşandenek hate sazkirin û li encamê pevçûn û girîjî di navbera xwepêşander û polîsan de peyda bû. Xwepêşanderan berê xwe dan mala Mihemed Fehmî wezîrê navxweyî yê Lubnanî, polîsan jî gazên rondikrêjê berdan. Ev pevçûn û nerazîbûn li encama biryara Wezîr Fehmî bû ku daxwaza dadwerê lêkolînan bo encamdana lêkolînan digel Ebbas Îbrahîm, Serokê Asayîşa Giştî a Lubnanî red kir. Tê zanîn ku di çarê heştan 2020 de li encama teqîneke bihêz li bendera Beyrûtê bêtirî 200 kesî canê xwe ji dest dan û bi sedan kes jî birîndar bûn. Her wiha ziyaneke pir mezin jî gihîşte bendera Beyrûtê û derdora wê û bi hezaran kes ji malên xwe bi dûr ketin. Îro Çarşemê li Til Ebîb paytexta Îsraîlê di ahengekê de Balyozxaneya Dewleta Îmarat a Erebî ya Yekbûyî bi beşdariya Mihemed El Xace Balyozê Îmaratê li Îsraîlê û Serokê Îsraîlî Îshaq Herzog hate vekirin. Balyozê Îmaratî di vê derbarê de tekez kir ku dewleta wî bi kêfxweşî balyozxaneyek li Til Ebîbê vekiriye û her berdewam kir û got ku balyozxaneya Îmaratê ne tenê ji bo kar û barên dîplomatîkî ne lê wê têkiliyên her du welatan xurttir bike. Tê zanîn ku li dawiya Hezêrana borî bi beşdariya Yair Lapid Wezîrê Derve yê Îsraîlê, Balyozxaneya Îsraîlî li Abu Zabî paytexta Îmaratê û konsoliyek li Dubeyî hatin vekirin. Li Kabul paytexta Efganistanê teqînek li ser riya Maiwand rû da û bi kêmî çar kesên sivîl hatin kuştin û 11 kesên din jî birîndar bûn. Teqîn li herêmeke qerebalix rû da. Ta niha jî ti kesî yan aliyekî berpirsiyariya teqînê negirtiye stûyê xwe û lêpirsîn jî hîn berdewam e. Li Efganistanê piştî vekişîna hêzên Amerîkî ji herêmê, kar û barên tund û tûjiyê zêde dibin û hêzên tundrew yên Talîban zû kontrola deveran digirin dest xwe. Li Kabul paytexta Efxanistanê Hamid Karzai serokê berê yê Efxanistanê konferanseke rojnamevanî li dar xist û tê de banga aramiyê kir ku biryar e piştî vekişîna hêzên Amerîkî danûstandinên aştiyê li Dewha paytexta Qeterê di navbera Talîban û hikûmeta Efxanî de dest pê bike. Karzai pirsî, Ew tiştên ku li Efxanistanê hatine çêkirin û dezgehên ku hatine avakirin hemî yên gelê Efxanistanê ne, ne yên biyaniyan in. Yên me ne, kolan, pira û çeman wêran nekin. Karzai ji Talîban û hikûmeta Efxanî xwest ku hewl bidin zûtir bigihîjin aştiyê. Karzai di nav nûnerên Kabûlê yên danûstandinên Dewha de bû. Piştî vekişîna bilez a hêzên Amerîkî ji herêmê bû sedema valahiyeke ewlehî û rê li vegera Talîban vekir. Ji ber barana pir ya rojên borî lehiyên mezin li Bavaryayê rabûn. Lehiyan li herêmên Wilmersdorf, Hochstadt an der Aisch û Olifeld ziyan gihandin çandinî, mal û zeviyan. Her wiha ji ber bilindbûna avê çend malbat di malên xwe de asê man. Ji ber ku hîn lehî berdewam in ta niha paqijkirin li herêmên mezin ne mumkin e. Roja Şemiyê li Hochstadtê piştî ji ber lehiya bihêz hindik mabû ku jinek bin av bibe lê polîsekî ew rizgar kir.